Jînim ez awazan diherkînim Jiyanim gerdonê bi can vetînim Destanim çerx û demê digerînim Ez heme tim û tim va ez heme Jînim ez awazan diherkînim Jiyanim gerdonê bi can vetînim Destanim çerx û demê digerînim Ez heme tim û tim va ez heme. Hesretan vaye ez bi cih tînim Civatan li dor xwe digerînim Hêviyên jiyanê diresînim Hêviyan kom dikim dicivînim Hesretan vaye ez bi cih tînim Civakan li dor xwe digerînim. Ji xwe hatina me yê li vê derê ji bo piştgirtiya Qesedê ye. Ji bo parastina bendava Tişrînê ya şehîda were parastin xaka me ya pîroz em jî wekî hunermendên vî welatî em naxwazin xakê me ji dest me derkeve eger xak çû çanda me çû. Ji xwe ev êrîşên dewleta Tirk yên ku bê hempa li ser miletê me yê Kurd tê kirin, li ser çanda me tê kirin, ji xwe em jî dixwazin vê çanda xwe biparêzin û hem jî kevneşopiyê xwe ji nû ve ava bikin. Bang li hemî hunermendên li cîhanê dikin ku xwedî li bendav, li li cihên xwe, li erkên xwe bikin ji ber ku eger cihê me, bendavên me, welatê me ji dest me derket, em ê wê wê demê de em ê bê xwedî, bê welat derkevin. Gerek em xwe xwedî li hevdu derkevin. Bendava şehîdan e, gerek em hemî dest hev bigirin û werin ser bendava Tişrînê û piştgirtiya bendava xwe bikin. Li ezman stêrka min, li baxçê kulîlka min, Sorgula şefaqa min, Kurdistan ah Kurdistan. Sorgula şefaqa min, Kurdistan ah Kurdistan. Netewê Ermen im, wek jinek Ermen di beşê sînema de cihê xwe digirim. Em hatin vê de ji bo berxwedaniya Tişrînê bibînin. Tiştê li kela berxwedaniyê a li Tişrîn çêdibe. Em wek sînemager em hatin li vê de ji bo wê bibînin. Ji ber ku demê pêş de dema em belge Fîlm çêkin li ser Tişrînê berxwedaniya li Tişrîn çêbû. Dema em çêkin hesiyeta me pê re bi. Bela dîtin û jiyankirin ne wek bihîstin û nedîtin e. Wisa em cihê xwe li vê de digirin û em dibînin jî îro li vê de li ser da Tişrînê ewqa miletê me Hatine pişta şervanê xwe digirin. Hatine eynê dem naxwazin erda wan, naxwazin tiştîna wan ji destê wan harin. Em wek sînemager li vê de em dixwazin ji bo pêşerojê, ji bo cîlê tê bibînin. Çi dihat jiyankirin li Tişrînê, berxwedaniya Tişrînê çawa bû. Ji em ev ev tişt Em ê bi rêbazê sînema em ê bidin xuyakirin wek belgefîlmek li ser jiyana Tişrînê. Tişrîn çawa lê kela berxwedaniyê hebû. Bela tiştekî pir girîng e. Yanî ji bo cîlê me were bibînin bela ev tişt berxwedaniya Tişrînê ey têkev dîrokekê. Yanî ana gelê me yê Rojava Di hundirê Tişrînê de dîrokekê dinivîsînin, dîrokekê ava dikin. Ez dixwazim ji sînemagerê cîhanê re bêjim ji bo fîlmê çêdikin berê xwe bidin Tişrînê. Bela tiştî rastî bûye rastî li ber çavê mirov çêdibe. Yanî em bi çavê xwe dibînin li Tişrîn li vê de Birîndarê me, hevalê me çawa birîndar dibin, çawa şehîd dikevin. Yanî tiştê bi çav tê dîtin, ez dixwazim vê jî bêjim, tiştê bi çav tê dîtin gerek were qeydkirin. Ji bo wisa yanî ez bi hêvî me ji cîhanê re giştî, ji sînemagera re giştî dema em bixwazin wek sînemager tiştekî teswîr bikin bila em rastiyê teswîr bikin. Bera em di hundirê bûyerê de bin. Ne piştî bûyer xelas bû em di ew dem diwerin teswîr bikin. Bela em jiyan bikin. Ji bo em bihêlin ge ev fîlm dema wer temaşe kirin tiştê em pê hisiyan me dî em bihêlin her kes bihis. Her kes bibîne. Ez dengê xwe dişînim sînema gerê cîhanê ez mesajekî xwe dixwazim bişînim ji wan re. Ez dixwazim her kes sînemagerê me werin li Tişrînê teswîr bikin. Tişrînê filmê xwe ava bikin, sînema xwe ava bikin. Bela Tişrîn pîroz e. Tişrîn ava wê bûyî kaniya bi xwîna hevalê me. Bûye kanî bi xwîna şehîdê me li vê de. Li vê de her kesek, her miletek, her mirovek tê vê de bi hezara çîrokê wan heye. Bi hezara tişt li vê de hatî jiyan kirin. Her kes hisiyetek wî cuda heye. Tiştekî dihesib, tiştekî difikire. Lê belê dîsa hedefa wan yek e. Fe ez dixwazim bêjim ji hemû sînemagerê cîhanê werin ser axa pîroz filmê xwe teswîr bikin. Tişrîn ne tenê kela berxwedaniyê ye, Tişrîn kela şehîdayî jî. Li vê de bi hezara şehîd hene. Ji xwe li vê de şerê şerê gel li vê de tê meşandin. Ji hemî milet re bi taybet ev deng ji bo miletê me yê Ermen e ge werin jiyan bikin. Bela wek wek me miletê Ermen komkujî li ser me derbas bû. Me ev êş dî. Yanî sala 1915 dema komkujî hat kirin dîsa milet dihatin kuştin, zarok dihatin kuştin, ewqa şehîdê me çêdibûn. Ez dixwazim bêjim ji bo tiştê bi serê we wê carê bû ana nebe werin kela berxwedaniyê. Îro ro wek tiştê me li ser xwe dî em beram neyê li ser netewek dinê bibe. Ez dengê xwe dişînim ji her ermenî re bibin distek û li pişta qesedê derkevin û werin Tişrînê.